Dilber Hemo ye, temenê min 13 salî ye. Ez ji gundê Mîrkan im. Bi taybet ez ketim vê meradê leno hevalên min giştik yanî ji merad yanî diketin resma çê dikirin min jî hez kir ez tevlî hevalên xwe bim. 24 lewha min hene. Ez ketim vê meradê di serî de min yanî ez min nizanî resimkirin telîm bî. Ez ketime hevalê min resim dikirin min jî got ez jî xwe resim kim. Min resim kir min ser kir yanî resim xweş e. Hîwayê pê re ortax yewaş yewaş hîwayê min çû ser. Destî min çû ser ez elimîm. Di awa jî min tiştî basît çêdikin yanî ê qolayî paşê re yewaş yewaş min ser ê şerê Efrîn min çêkir lewhek min li ser turasî çêkir. Ortaq yaş çi hat bîra min yanî hinek hene min min ji xeyalê xwe çênedikir bes min tim zîrat lê sêl dikir li cihêz lê sêl dikir û li ser turasî Efrîn min çêdikir min li ser şerê Efrîn çêdikir. Mînak a hev lewha. Hev lewha wek di şerê Efrîn de ye, hevna bînayê ne. Qezîfe lê ketine, dû derketine. Virna bermîl ketine xwar. Virna dar şikîne, mêrik reviye û qundirê xwe şîn xwe hiştiye. Ez dixwazim hîn hîn mistewî me ji vê bilindtir be. Navê min Sînem Elî ye. Ez ji gundê Bedîna me. Temenê min 14 e. Ez sê mehe ketime hûne resim. Min resim berê mal çêdikir. Dêkî min got tu ji resma hez dikî her têk hebe. Resma çêkî yanê jin çêkî jinê azadiyê. Nikina wek vê heva jin jinê xwezayî ye. Xweza dest xwe kirî hev heva hunerê bibe huner e. Hev jî rûçikê jinê ye. Min çêkir. Dêkê min min re got tamam bike jina çêke, jinê azadiyê çêke, jinê bindest. Ez niketime eke tamam bikim, ez jina çêkim, heqê jina derxim. Ez hîn dixwazim xwe pêşxînim û resmê xwe yanê ji milet re şerh bikim. Yanê derxim resmê xwe.